Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser proseya Amerîkî di avakirina bingehên leşkerî de li Rojhilatê Çemê Feratê ango li cihên ku petrol lê heye, ez bi xwe cem Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Doktor Kawa Dembaş ev siyaseta Amerîkî di demekê de tê ku behsa jinavbirina rejîma Esed tê kirin û Rûsya nameyên zelal di vê derbarê de dane xuyakirin. Amerîka bi vê siyasetê avakirina bingehên leşkerî, berferehkirina zeviyên petrolê em bêjin kêlgehên petrolê yê Dêra Zorê û rojane rûbirûbûna Amerîkî Rûsî bajarê Qamişlo dewriyên wan yên leşkerî. Gelo ev pêşveçûnên ser erdê, ev siyaseta Amerîkî çawa tê xwendin? Kerem bike. Roj baş bo te û bo hemû temaşevanê AKê. Gelek spas doktor. Bi rastî jî Amerîka zû bi zû ji Sûrî dernakeve diyar e. Amerîka berjewendiyên xwe yên stratejî li Rojhilatê Naverastê de ku ji wan menatiqê ku berjewendiyên wê yên stratejî hene Sûriye ye û Kurdistana Sûrî û Kurdistana Iraq û Iraq. Ji ber vê yekê ew tektîkê ku Trump nîşan dan rojekê wê derkeve û rojekê wê vegere, ewan tiştî tektîkî bûn bi rastî. Lê Amerîka û Rûsya pêş niha rêkeftinek gelek giring çêkirin berî sê sala bû yan çar sala bû ke Sûrî li hev dabeş kirin. Mentiqet nifûz Emerîkî Şerq el Furat û mentiqet nifûz Rûsî Xerb el Furat yanî Rojhilatî Furat û Rojavayê Furat. Ji ber vê yekê êdî gelek sal derbas bûn, gelek guhertin çêbûn, gelek zewiyên Sûrî ketin bin destê rejîma Sûriye, muarebe ketin mentiqekî gelekî teng, beşek ji Idlibê, her wiha dagirkirina Tirkiyê li Bakurê Sûriye û êdî rewşa Rêveberiya Xweser li Rojhilatê Firatê ketî tengasiyekî mezin. Ji ber vê yekê diyar e ku bi rastî jî hinek mueşîrat hene ku guhertinî mezin wê li Sûrî çêbibin. Yek ji wan e wê diyar e wê agirbestekî seranserî Sûriyê hebe. Prosesa aştî dest pê bibe. Ji ber vê yekê hebûna hêzekî mezin bo demana prosesa her serî divê ku qewetekî Amerîkî ser erdê hebe, qewetekî Rûsî ser erdê hebe û her ewha diyar e jî ku xwe hazir dikin ji bo derxistina hemû Hêzên çekdar ê ji xeyrî Rûsî û Sûrî ti leşkerê dî nemînin, heger Amerîkî jî bimînin bi tewafuqekî nehînî di nav her siyan de heye. Yanî ev hebûna. Çawa doktor bes eger ser vê dê bisekine doktor ser vê xalê te got ku derxistina tevaya çekdaran ji bilî çekdarên Rûsî yê rejîma Esed, Amerîkî jî bi rêkeftin navbera her sêka de. Di vir de hîna çekdarên Îranî heye, çekdarên ser bi Tirkiye ve hene û çekdarên Tirkiye jî hene di nava Sûriyê de. Wateya gotina te ku Tirkiye û Îran wê ji Sûriyê werine derxistin ji tevaya navçeyan? Belê, ev a îqtîrah Amerîkî yê got divê hemû hêzên Beyanî li ser xakî Sûriya derkevin. Ewana ji wan hêza Tirkî ne, hêzên Tirkî ne û hêzê Bûyêr hatine, hêzên Şîe, milîsiyatê Şîî Hizbullah û Heşdî Şebiyê Iraqî û Cêş el Quds a Îranî û evana giştik divê ku ji Sûrî derkevin û Amerîkîya got divê hêzê Amerîkî jî wê ji Sûrî derkevin lê piştî lê piştî mehma xwe cîbicî bikin. Yanî em bêjin stratejiyeta Amerîkî dirêjxayan e ji bo pêşerojeke dirêj e bes yê di dema niha de bi tenê Amerîka û Rûsya wê bimêne di saha Sûrî de Sûriyê werê dabeşkirin ji bo yê du beşa beşê Amerîkî û beşê Rûsî em karin bêjin cihê hejmûna her du aliyan. Ekîd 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 ekîd. Baş e doktor helwesta helwesta Îranî di vir de wê çi bê de ku werê derxistin bi taybetî Tirkiye ji ku xwedan roleke bihêz xwe dibînê û dibînê ku ji mafê wê ye rola wê di çareserkirina krîza Sûriyê de hebe li aliyê Idlibê di nava xaka Sûriyê de li Efrînê li Serêkaniyê li Girê Spî Amerîka wê bi yekcarî derxê. Walla wa diyar e. Îran û mîlîşyatê xwe ew ê bi hêz derkevin yanî Îsraîl û Amerîkî wê bi qewetekî pir mezin li wan bidin, bi qewet wê derkevin yanî va biryar e. A di dua hêzên Tirkî ew ê bi îtîfaqekî kamil yanî îtîfaqekî dewlî wek ku bi îtîfaq hatine wê wilo bi îtîfaq jî vegerin yanî bê şer wê vegerin li gor mada 22 54. Yanî hebûna qewetê Tirkî jî wê bimîne heya wextekê bes her dibe ku ji Sûrî derkeve. Baş e doktor. Hebûna Amerîkî li navçeya Rojhilatê Çemê Feratê heta çi radeyekê wê ew rolayê bimîne ku ew navçe berqerar be, ewleh be, tu kêşe tê de dirust nebin. Rengê rêkeftina Amerîkî-Rûsî li wê navçeyê bi çi rengî ye ji ber li Rojhilatê Çemê Feratê te destpêka gotina xwe de te got Rojavayê Çemê Feratê Rûsî, Rojhilatê Çemê Feratê Amerîkî. Lê Amerîka rojavayê Çemê Feratê nîne, Rûsya li rojhilatê Çemê Feratê heye. Rêkeftina Rûsî-Amerîkî li wê navçeyê bi çi rengî bê? Eger heye Rûsya vekişê bi yekcarî ji wê navçeyê? Rêkeftina Amerîkî û Rûsî rêkeftinekî navdewletî ye. Wê li gor madda 22 54 be. Yanî rêkeftinek ku Sûrî seranser bigire. Him rojhilatê Furat him rojavayê Furat. Ew piştî agirbestekî giştî û destpêkirina prosesa siyasî wê ew kat ez dibêjim wê di riya Meclis el Emn jî bixwazin hemû hêzê beyanî derkevin derveyî xaka Sûrî. Tirk wê bi şêweyek aştiyane derkevin biraya min. Li Îranî berî niha wê dest pê bikin bi lêdanekî qurs yanî xurt lêdanekî eskerî bi eskerî wê wan derkînin. Doktor bes şirova derketina Tirkiye bi aştiyaniye me ne zelal bû li cem min. Ew ê bi çi rêkeftin bi çi rengî bi aştiyane derkevin? Tirkî bi îtîfaqekî Amerîkî Tirkî hatiye Rojhilatî Furat û Tirk bi îtîfaqekî Rûsî Tirkî hatine Efrîn. Yanî bi îtîfaq hatine. Wê bi îtîfaq jî derkevin. Û navçeyên Kurdî doktor, ez ê me ser wê dirê. Siyaseta Amerîkî siyaseta Amerîkî li hember wan navçeyên ku tu dibêje Tirkiyeyê derkeve bi rêkeftin, ew navçe di bin destên ha Tirkiye de ne çekdarên bi ser ve de. Stratejiyeta Amerîkî li hember wan navçeyan wê bi çi rengî bê gelo xelkê resen wê vegere yan jî carekê Donald Trump gotibû Kurd divê li cihekî din bigerin ji bo niştecihbûnê. Ew Trump yanî Trump her rojê tiştek dibêje wa şikleke belam ême divê ku em agadar bin û baş bixwînin ev îtîfaqatê nû ku di orta me û PYD çêbibin yek ji wana wek ku tesrîb hatiye mentiqa Kurdî giş wextek coxrafî mutewasıl bû yanî. Yanî ji Efrînê û hetanî Sêmalka yek perçekî coxrafî bi. Ew ka diyar dibe ku teban ev rêkeftin çênabe ille bi rayekî Amerîkî. Wexta ku bi raya Amerîkî ev tişt çêbibe fe diyar e ew menatiq giş wê têkevin bibin yanî bibin eger ku Sûriye bibe federalîzm û eqalîm çêbibin beşek bê ji îqlîmê Kurdistana Sûriyê. Baş e doktor, dawîn pirsyar ez ê ji te bikim. Li gorî va pêşveçûnên ku çêdibin ser erdê yên navdewletî, amaje hene ku rijêm were jinavbirin, amaje hene toke te got, te kes jî kir, te got ku Amerîkayê demeke dirêj di vir dibimîne. Dixwazim wek Kurd di vê Pêşveçûnê di vê hevkêşa niha de gelo mafê we wê çespandî bin di pêşerojê de? Belg em bêjin cihekî ku demanê bidê ji mafê Kurdan re wê hebê? Hebûna Kurda di Sûriyê de hebûnekî mîjoyî dîrokî ye û hebûnekî xurt e. Û Kurd wê rolekî gelekî giring di Sûriya pêşerojê de bilîzin ji bo parastina hewsengî hêz li Sûriya û Kurd wê xwedî maf bin di destûra Sûrî nû de wê xwedî gotin û rol jî bin. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu li gel min bûyî gelek spas.